Nîşana doza aştiyê ye. Newroz nîşana demokrasiyê ye. Her bijî Newroz. Newroz li we pîroz be gelê Kurd. Berê em dest bi Newroza xwe dikin. Hêviya gotinê ye ku em bînin bîra xwe. Xaleke bêdeng li ser jiyana pekrewanên Kurd û Kurdistanê û yên doza neştîmanî û demokrasî re. Win û xaleke bêdeng. Spas ji bo vê re dinivîse û bi xwîna xwe Sirîda ey Reqîb dinivîse. Newroza min dê tu ji bîr nebûye û tu ji nîva hilatî û tu bi xêr hatî û xwe pîroz dikî. Lê berê ku em Newroza xwe dest pê dikin hêviya gotinê ye ku em gotina sibê, gotina Newrozê pêşkêş bikin. Kurd nû mîvan nû. Her sal li 21 ê Avdarê gelê Kurd li hemî deveran cejna xwe ya netewî û mirovane Newrozê pîroz dike. Bi hêviya ku Newroz bi rastî bibe nîşana aştî, biratî, wekhevî, azadî û demokrasiyê. Gava ku em Newroza îsal li bîra xwe tînin, Kawayê Hesinkar jî tê bîra me ku çawa bi tev hevalên xwe ve êriş birine ser kela ejdehakê devbixwîn û zalim, ejdeha kuştin û xelkê reben Kurd û miletên dî ji zor û sitema wî xelas kirin, gihane rojeke xweş bê kuştin, tirs û zor. Xwîşk no bira no, Kurd no mîvan no. Di dema ku em Newroza îsal li dar dixin, li hêlekê di siya rewşên aborî, civakî, siyasî û siyasî de lê gelê Kurd têra xwe ji ber dinale û bêtirî rastiya demê bona jiyaneke aştiyane di astengan de dijîn. Li gel pirbîna bêkariyê û golvedana rûydana sêxurî û karkirîtiya di destgeh û çarçewa dewletê de. Ji hêlekê dî rêgirtin li ber jiyana siyasî û jiyana rewşenbîrî û civakî û her wekî din û digel û digel dorpêçkirina serbestiya rojnamevaniyê bi du qanûnekê ku tenê rê li ber hinan û li gor pîvana taybet vedibe. Di ser de jî. Fermana awarte yê ku di ser serê tevan re hatiye girtin, lê lê çavê tevan li azadperweriyê ye û demokrasiyê ye ku diziya wê de gel ser û ber bi aştî, wekhevî, biratî, azadî û demokrasiyê de bijîn. Bêguman, bêguman pirsa Kurd li va welatî bê çareserkirin. Ji ber pirsa Kurd yek ji pirsên sereke ye ku hîn bê çareserî dimîne û ev yek û ev yekê dora sê milyon Kurd pêrgî siyasetên ji hev cuda tiyê sitemkar dibin mîna serjimara awarte, kembera erebî, derkirina ji zanîngehan û berdewamiya Pêlên erebkirinê û înkarkirina mafên Kurdan yê netewî, demokrasî û mirovane. Newrozê de ya ku bi rastî em hêvî dikin ku ji hemî gelê vê welatî re bibe cejn. Em doz dikin ku ev roj bibe roja bêkarî û ev cejn ji tevaya welatê me re bibe tore û çand. Her û her bona avakirina dewleteke nûjen û xurtkirina yekitiya civaka Sûrî li ser bingehên demokrasî kar û xebat bê kirin. Da ku gel. Da ku gel serûber û wekhevî, bê cudatî, bê tefrîqe xwedî maf û heq bin. Wek çawa ku em bi erkên xwe û wacibên xwe bi dilsozî rabin berê tevan li parastina mafê mirovan be. Asteng û kelemên di devariya avakirina dezgehên kar hatî de ji holê rabin û rê li ber gelê Kurd li van parçî vebe ku em Kurd li mafê xwe yê rêzanî, rewşenbîrî û civakî xwedî derkevin û biparêzin. Silav, silav, silav li ehlî dilsoz û têkoşerên bona rûmeta welatê me Sûriyê. Silav li keç û lawên me yê Kurd li vir û Kurdistanê û cîhanê re. Bi hêviya ku bi azadî, aştî û jiyaneke bi rûmet bijîn. Roj baş welat, roj baş buhar, roj baş dilên bihêvî û sozdar, cejna Newrozê 1629 Kurdî li we pîroz bê û her bijî Newroz. Ey gelê Kurd! Newroz bi xêr hat, Newroz bi xêr hat, bihar jî vêr e. Kulîlkên buharê li çiya bînda, pêşmergê Kurda li deşt û çiya, kom civîn çêbûn ji keç û xorta. Newroz bi xêr hat, bihar jî vêr e. Newroz bi xêr hat.